Silav bînerê Badînan, bînerê bernamê Stûna Miraz e. Eva mû geştinê xelekeke dî ji bernamê Stûna Miraz e ku bernamekî taybet bi êziya wê girêda ye. Bînerê ji wê yê diyar e ku li çend rojên borî de babetekî herî germ keftê di gorepana ragihandinê de û bi taybet bêjin sosyal medya de şik behsekî hos gelekî mezin hatiye kirin ew jî li ser halatên xwekuştinê an ku întîharê. Bi taybet şik di nava civaka êzdî de û di nava kampa de babet gerek bêjin germ bûye. Boçî ev gencên me jiyana xwe bi dimahî gitînin? Eger çî ne ku îro ke gencê me evê jiyanê pêlin û berev jiyaneke dî biçin. Kî berpirs e ji vê çendê? Aya rolê rêkxirawan çi ye? Rolê hikûmetê dîsan jî zelamên ayînî û ragihandinê dê çî bikin? Bo vêyan pisyara û çend pisyarê dîn şik, me mêvandariya zor berêz Xatûn Sozan Sever kiriye, berpirsa rêkxirawa dak ya geşepêdana jina Êzîdiyan. Sozan xan tu bi xêr hatî. Spas, gelek memnûn ser çava hatin. Sozan nika berî em biçine nav babetê xwe de yê ku yê xwe kuştinê wan de heka ba me behsa çikê rêkxirawa dak bike yanî bi kurtî rêkxirawa dak karê we çi ye? Rêxirawa dak bo geşepêdana jina Êzîdî. Ev rêxirawa me weke grûpekî xwebaxş dest pê kirî ji 2014. 2015 bi şekilekî fermî em hatîne me xwe secil kirî li fermenda rêxirawên nehikûmî. Dîsan li 2019 jî em wek munezemeke resmî li Bexdayê hatîne secilkirin. Ev rêxirawa ji weke grûpekî xwebexşî jina dest pê kir bi tişt sê sala me xwebexş li nava kampa de şol kir. Rêxirawa me bare bitir em terkîzê li wê çendê dikin ku hêzkirina şiyanên jinê ne bi tenê jina Êzidî, rast e rêxirawa me dek bo geşepêdana jina Êzidî ye lê em hewl didin her jineke muenef bit, her jineke pêdivî bitin di mujtemeyê me de em harîkariyê dikin, de'ma wê bikin. Rêxirawa dak çar sektera de şol diketin. Me hê sekterê bêjin hîmayê, ê sihê, ê te'lîmê û qismê de'ma nefsî jî. Wek rêxiraw heta niho jî bi nêzîkî bi tir ji 14 proje ji 2015 heta niho me cêbecê kiriye û me bi tiriya projeyên me bo keç û jina bûne. Belê bi wisa diyar bikin ku rêxirawa rast e navê rêxirawa dakê geşepêna bêdana bijîn civaka êzdî bijîn jinêt êzdî ye lê hûn ser bi giştî ser jinêt hemû jina şol dikin çî êzdî bin misilman bin mesîhî bitin. Belê. Rêxirawa me yanî me wek dest pê kirî me me dest pê kir hewl da belê me dest pê kir wek me dest pê kir wek rêxiraw bi şeklekî xwe bexş me li kampa şol dikir bo yanî bo wan keç û xwişk û dayikê me yê naciyat piştîngî em berev wan menatiqê dî çûn bo nimûne me li Sehel Neynewa şol kiriye me li Rebî'a şol kiriye me li Zumar şol kiriye me li Musil şol kiriye û li Şinkarê û kampê dormandora Duhokê û teb'an hemû cara jî û heliyan em li şêxan jî şol dikin. Hemû cara jî demê em xizmetekê pêşkêş dikin em nabêjin ev e çî ayîn e. Çunku xizmet di me bo hemû jinan e. Her jineke pêdivî bidin. Di mujtemeyê me de yê Kurdistanî û bi şiklekê am ê Iraqê em harîkariyê dikin. We ferahîn yanî di Kurdistanê de yanî bes ev bijîn ev. Me heliyan a me me senter wê heye li Şingalê, sentereke li Şêxan me wê heye, heliyan sentereke li Şariya wê heye. Û ekîd yanî ew ser demê jî dimînitin. Yanî înşallah me li ber e li her devereke hebe jin pêdivî bid li Iraqê û Kurdistanê em şol bikin. Bele xatun Suzan bijîn em bişîne babetê xwe giring ku îroka bijîn sosyal medya de ragihandin bi giştî yanî ve çend rojeke yanî bûye babetekî herî germ ew jî bijîn babetê xwekuştinê di nava civaka êzdiyan de yanî mixabin di çend rojên borî de çar pênc kesekan yanî gencê me jiyana xwe di mayekî Egerê bijîn vê xwekuştinê çi ne? Heke hûn wekû rêkxirawa dak we seredan wê dikirîn we bijîn we xelkekî dîtî eger çi ne? Bi rastî yanî metin bêjin diyarde xwekuştinê ne bi tenê vê yanî metin vê fetrê hosa bela vê diyarde xwekuştinê ye berbelav e me şimêje de xwe destpêka nuzûhê jî bi rastî yanî ev tişta me dît lê ne bi wê şêweyî bû yanî îno di xilalê esbuekê de pênc şexis xwe bikujin yan di xilalê du roja de çar şexis xwe bikujin. Hesebî xebra me û şolê me yanî ve bi teş sê sala em de de'ma nefsî û wekî bijîn pêşkêşî yanî jinê û keça dikin û genca jî dikin. Yanî bi rastî eger gelek in ekîd bes êkî ji wan yanî mesela egerê reîsî ew e ino em bijin ewarebûn çêbû, nuzûh çêbû, ev wez'ê yanî bi şiklekî am xêzan û aîle û şebab tê de. Ev wez'ê iqtisadî aîle tê radiboritin. Yanî gelek carî dê hindik bêjin mesela meşakilêt nefsî ne yan mesela meşakilêt atifî ne. Yanî bes ev ew çî mesela ew çî tişte hol cihêlî kirî yan keşkê kirî bi gehtewî heddekî hosa me yanî muteeliq bite bi şexsekî. Ekîd yanî egerêt hindek egerêt masterê teyîn ew egerêt master çî ne wez'ê xelkê me li kempê ye eve şeş sal borîn xelkek nefsîyen gelek te'ebît nava kempê de. Jiyana kempê geleke bi zehmet e, jiyana ewarbûnê geleke bi zehmet e. Feqîrî, hejarî, nebûna delîvênkarî, hatina korona û û gelek eşxasa ji berî niho gelek yanî şebabêt me dê bi xwe çûbane li findeqa li cîha şol kiribane. Geleka jê şolê xwe ji dest da ji ber korona û ber bi wez'ê bi şeklekî am alem tê de. Eva hemû bû sebeb inu daxilî aîlê de renge gelek şebab meselen yan keç tûşî unfê bibin îhtîmal dixûtatêt nefsî ê ser xêzanê yan serokê xêzanê tesîrê diketin li piçûkê wî tesîrê bi şeklekî am li aîlê diketin ew muhîtê ew şexsê tê de îş dibidin ekîd bîeke geleke muhbeta yanî heger meselen ev şebaba yan ev kîşe ev kîja yanî meselen cihekî tenfîs nebit biştê Daxilî kempê de û xaricî kempê jî berî niho gelek merakizê de'ma nefsî hebûn, me merakizê terfîhî hebûn, dewre hebûn. Renge ev sala ev tişte hemû kêm bû. De'm wek pêdivî bo kampa niho nayête kirin. Yanî bo nimûne me niho li şariya em em û munezemeke dî tenê de'ma nefsî dikin. Fî hîn berî niho me gelek munezematê dî hebûn herîkarî û de'ma nefsî dikir. Ekîd em wek munezemeke mehelî keçik em niqarin yanî saytarê ser hemû wan kesanê bikin ên ew êşên derûnî hen yan pêdivî de'ma nefsî bin. Belê Sozan Xan, yanî bi rastî jî babetek her ser kuştinê bû yanî gelek bijên rîh û rîşal tê re çûn nivîsandinê de xelkekê gelek behs kir. Babetek yane gorepan de ku bêno aliyê cinsî ve aliyê seksî ve bêjîn Karînana mobaylê bi xeletî yan teknolojiyê bijîm bi xeletî bi kar tînin. Bûye egerekê wê çendê ku îro ku ev gencên me xwe bikujin. Heta çi radeyê ev rast e yanî. Bi rastî yanî meselen gelek jî dê bêkene sebeb ez ez ne li gel vê çendê me ino hemû carî mirov vî tiştî bikete sebeb. Wek berî min niho jî gotî ew gence yan ew meselen kîşke çend meşakilê dêt îhbatêt aîlê re boriye heta giştê vê merhelê ye. Û renge meselen bîa tê de îş dibidin gelek muhima dayik û bav xwe bigehînin ne wêkî jê meselen ka çî meşakil heyne mihtacî çi ye heger hat û meselen ew kişke hate tehdîdkirin ji qibelê şexsekî heta çi hedê wêkî jê we'î heye Dam û dezgehên hikûmetê tên dikarin peywendiyên Ekîd ekîd yanî niho jî meselen ay gelek geleke fere a yanî geleke fere bitir we'î bête kirin yanî niho ev kîşke yan ev kurka Yanî mihtacî de'mê ye û gelek carî ne meselê meselen ino tehdîda cinsê ne gelek carî unfa li jinê tête kirin yan kî jî hindek helet wek me em pihisiyayn ku meselen ew ya muennef bû ji qibelê şexsekî yan meselen aîla wê bit zelamê bitin yan bayê bit bes bi rastî ez dîsa dizivirînim ino me gelek yanî ez babêt mastirê ji vê heyn hol wê aîlê diketin tesîrê meselen li kî jê biket yan kurî ne daîmen em her car dizivirîn bêjîn na wela muşkîleke atifî hebû ne Yanî ev tişte bi rastî ez ne li gel im ino daîmen em bizivirînîn ku sebebekî atifî ye. Ekîd gelek esbabêt meztirê teyîn ku hol vê vê kîşikê kirî yan vê kurî kirî îhbat gelek bo ra çêbûyî û geştiye dereceke mezin e îktîabê û gelek carî meselen wê îşaret daye aîla xwe ye no ez ê xwe bikujim. Ez e ez e muteekid im her keysek hebit no hindek hindek carî Meselen hindek yanî me dîtin post nivîsîn yan got ev axir menşûrê min e mefrûz e aîlê yan her şexsekî nêzîk yan hevalekî Çoba meselen xwe nêzîkî wî şexsî kiribe. Geleke muhim e em xwe nêzîkî wî şexsî bikin yan yanî bizanit meselen û ew nû ew neyb tenê ye. Bîa muhîta tê de geleke muhim e. Baş e tu nabînî beş dikevte bêjin wê keçê wê jinê de yanî wekû dikevte di arîşekê de yan bêjin ku xwe hala nivîsiye bit an yê civakî bit di nav de yanî ew xwe bigihîn hindek kesan yanî ne ku di mahîk biryara xwe bidetin xwe kuştin. Rastî me yanî meselen teamul gel gelek haleta kiriye hizra xwe kuştinê yanî muhawela întîharê kirine û hizra xwe kuştinê serî dabûye û ekîd yanî hesebî xibra me ya mutewazî û wekî gotî şolê me mehale me herîkariya gelek a kiriye ekîd ez niho jî bi rêya vê kanalê dibêjim û yanî hêvî dikim dengê min gihte her kesekî yan her şexsekî meselen ev hizret serî de bide ino em herê li gel te wek munezematek dergehê me herî vekiriye yanî bila hizir neket ino ew îro roje bi tenê bi rastî îro roj meselen me gelek munezematê dî heyne me me daîra unfê we heye li Kurdistanê me cîhatê hikûmiyê heyne dweliyê heyne munezematê mehelliyê heyne ku herîkariya jinê bikin bila jin çu care yan keç hizir neket ino ew bi tenê bi rastî Her kesekî meselen tearûzî tehdîdê bû, bila bizanet ino qanûnekê li pê hey ino hîmetayê diketin û ew dê yekcanibekî emîn dabidin. Heger bes em yan cihekî dî pê hesan bi rastî. Em geleke muhim e kî jê hişyar keyn ino demê ew tearûzî îbtîzaza elektronîk bit yan teherruşekî yan her tiştekî ev e tiştekî normal e gelek keç tearûz bibin bes vê te bizanetin dê çawa yanî teamulê li gel vê wez'ê hosa ketin. Belê Suzan Xan, bêjîn. Rolê rêxirawa divê çi bitin? Rolê meselen rêxirawa zelamêt ayînî vê çi bitin di vî babetî de bo hişyarkirina xelkê? Bi rastî yanî rolê rêxirawa gelek rolekî muhim e. Yanî em bînîn niho jî heger tu muqarene bikey ve berî pênc şeş sal. Yanî soza wekî te daye diyarkirin ku ev çend bêjin ev saleke bitir e yanî aliyek hatina korona û nebûna karî û gelek arîşe wanê çêbûn yanî pêtî vê îro ku rêxiraw di navwan de bin da ku bitir hala wan derûnî jî bête çareserkirin û hem Wekû cihekî terfîhî hebit bo wan ku van an jî cihek hebit alî ji xwe lê çareser kin. Belê yanî bi rastî heta ku meselen bijîn daxilî kampê yan xaricî kampê yanî çengu ew kesê xwe întîhar dikin ne hemû aware ne jî gelek me xelkê me yê xwe xwe cih wê hey yanî tûşî vê ewê dibin vê hizirê dibin. Yanî hemû genc bi şeklekî em Di fetra gencîniya xwe de mihtacê wan taqatê xwe bîn te derê biçit muşarekê biketin di bîekê de îş bidin ku îhtîmam bi wî bête kirin. Wicûd yan hebûna senterê ê rewşenbîrî bin, ê komelatî bin, ê derûnî bin, ê werzişî bin geleke giring e hebite li her menteqekê û xasatan li nava kampa de giringiyayê boçî gelek e. Ew cihê ne û ew genc e wekî tên. Senterekî bo nimûne jin bit keç bit bişe dewreke xiyatê dewreke meselen helaqeya karê di her dewreke hebitin ya muzîkê bit ya werzişê bitin ku ew şiyanet xwe nava grûpekî de bit ekîd eve dê gelek ji aliyê derûnî ve herîkariya yê ketin. Yanî berî niho jî me hebûn gelek senter hebûn gelek neşatit gelek baş kirin bi rastî rêxirawa dewrekî gelekî baş hebû û di nava kampa de. Lê dîsa ez ê zifirma wê nuqta de'mê demê heger rêxiraweke mehellî bit yan heger de'm nête kirin ji derve yan munezematê diwelî de'mê neken û û ew ew meşakilê siyasî çê dibin gelê carî yanî xelk yanî meselen munezematê diwelî dê de'ma xwe bene bo Mûsil yan deverê dê hatîne rizgarkirin hêj fî hîn înû nisbeke geleke mezin a xelkê me ye di nava kampa de yê mihtacî de'mê ye. Însîhaba munezemata ji kampê tiştekî gelek rastî zahîreke geleke Yani tiştekî tesîreke silbî wa zivirandî li xelkê. Ev meşakilê siyasî daîmen hewlatî dibite yani zahîye bin nîhaye. Yani em niho mesela heta li Şingar şendek haletê hebûnê întîharê hebûna munezema li her yani her cihekî hebit ye muhim e bi rastî. Yani heta me, me yani تو بحالة بين بري خراوة كم ترخم بيني نه كم ترخم نه يعني هكر نهو أس منظمة كم من بيت أزعما نفسي بكم هكر وەک منظمەکە محلی هەکە جهەکی دوەلی یان جهەک دەعما من نەکەتن ئەکید ئەس نەشێم یەعنی وان نەشاتت من ببێت مەسەلەن ئەز دەورەکە مۆسیقێ ڤەکەمە ئەز خەیاتێ ڤەکەمە ئەز کارێ دەستی ڤەکەمە یان هەر دەورەکە مەسەلەن دەورەکە تەتویرێ ڤەکەمە هەر دەورەک هەبت هەکەر من دەعم نەبت ئەس نەشێم وێ دەورێ ڤەکەم چونکو گەلەک منظمات شیانێت هەین و گەلەکا خۆبەخش وا شۆل کیری بەس ئینسان نەشێت هەتا حەیاتە خۆ خڕێ بخۆبەخشیێ شۆل بکەت. ژ بەر ڤێ چەندێ دەعم بێتە کەرن یەعنی دەعما مونەزەماتێ دوەلی یان مجتەمەعێ دوەلی بۆ بۆ کەمپا دڤێ مەرحەلێ دە گەلەکە مهمە و یەعنی ئەو دەعمە بەرین هۆ هەیل کەمپا نەمایە یەعنی گەلەک وا ضعیف بووی گەلەک کەمپا مونەزەماتی دوەلی سەحە بوون هەندە گەلەک جێ چۆنە موسل گەلەک جێ چۆنە تەلعفەر گەلەک جێ زبڕینە شنگار ئەس یەعنی دەخواست کەم ئنو ئیش مونەزەماتی دوەلی بتر دەعمێ بکەن هەرچەندە فەرق نینە لهێرە بت یان شنگار لێ بەس خەلکێ ما بتریا وان ئاوارە نەهێش یعنی ژیانە وان گەلەک وەڕاسیەت مەترسیە یعنی مەترسیە دە دڤی وەزعێ نهۆ دە نەبوونا دەلیڤێکاری نەبوونا شۆلی نەبوونا گەلەک پیدەویستیت ڕۆژانەیەت شخ یعنی ئینسانی ئەڤەت بتە سەبەب ئنو یعنی وی ئەمەل نامینێتن یان ئیحباتەکە مەزن بۆ ڕاچێت بتن. سوزان خان تو jî zanî ku civakê êzî civakekî gelekî bêjîn rêzê li jinê digirtin rêzê li gencê xwe digirtin yanî rêyek bo raya vekirî yanî heka sibê çî keça bê jina bêtin zelamê gencê bête nikwa yanî hûn diqarî şîreta lê bikin ew kin axifina bêjinê tiştekî bo ra ew kin yanî civakê êzî vekirîye yanî niho say şedîde şi ku bêjîn zextî ser jinê xwe keçê xwe gencê xwe biketin. Dîtina te yanî xwekuştin dimayik hel e? Teb'an ne hel e û bi rastî ew şexsê hizra xwe Gelek caran dibêjin ku ji rastiyê dirrebitin yan jî ji nikarit arîşeke kiçkoke çareser ketin di xwe gehînte wê hedê Bi rastî demê em yanî ew kesê yanî mixabinî vê dibêjin ew kesanên cihêl wisa yanî jiyana xwe bi dimahîk tînin ew hizra dayik û babê xwe nakin yan hizra hevalê xwe yan kesanên xwe yan kesanên xwe ji tiviyê di xêzana xwe de. Yanî gelek zehmet e demê tu meselen şexsekî di aîla xwe de feqid key yanî nêzîkî te bitin û çend tesîrê lê dike. Dixwazin em vî şiklê xwekuştinê jiyana xwe bi domahîk bînit. Kar têkirineke gelek li aîla xwe dike dibice yanî ez daxwaz dikim her kesekî hizra xwekuştinê biket ino tefkîr biket wî deykeke hey yan wî babekê hey wan yan wî şexsekî ezîzê hey ino piştî wî şexsê di çend tesîreke nefsî yan di çend di çend yanî ji aliyê derûnî ve di çend tesîrê li wî şexsê ezîz ket li ber dilê xwe. Ji ber vê çendê jî yanî gelek carî heger tûşî nexweşiyekê bû yan jiyan çend ku jiyan geleke şirîn e yanî tu çend. Yani mesela çend îhbat bo te çê bitin xwe çu cara însan bo bê hêvî û umêd neke çend ku geleka jî mumkin e wez'ê geleka ji ê wî pîstir bitin. Îhtîmal wî hindek fursa hebin. Yani ji ber vê kê wekî bêjin xwe bi jiyanê bigirit baştir e. Ez bêjim yani kesanên xwe dikujin şik dîtina min eka Ew wextê vê haletê dikin û xwe dikujin heke du ji sedê ji emelek hebitin ku ew careke dî bêjin zivir di heyatê be jiyanê be ez bêm ew careke dî ew xwe nakuj. Ekîd ew gelek yanî. Gelek cara şik min min bi xwe haleteka dîtî yanî jineke xwe sotî lê nemir berû çend rojeka di nexweşxaneyê de ma Ez bi xwe li gel axivî me yanî gelek bêjîn poşman bû yanî ku ho kirî vê halê. Ekîd ew lehzeke hey niza dibêjinê çend saniye ne lehza wekî meselen dê xwe kuşte yan dê ke xwe havête dereke dibêjit ew lehza poşmaniyê gelek yanî ew dibite nik dibêjit xwezî min ho nekirî. Bêje ekîd yanî her kesekî mirov bi geh tê berî vê haletê çêket yan gelek carî meselen hindeke meşakilêt nefsî wê heyne yan hindek carî Dê yanî aîle yan mal yan muhît dê piştguh ra berde bişî yala çû nîne bes na çû car ev kesê hizra xwekuştinê serî de naçe bidin em tenê bihêlin bide yanî de'mek bo ra bête kirin yanî ji qîbelê aîlê ji hevala ji muhîtê wekî meselen senatirê de'ma nefsî niho wê dihên jî her çende meselen nabêjine te de'meke geleke mezin e lê el eqel bi qarin cuz'ekê ji wan ebi'ê yanî ser milê xwe radikin. Sozan Xan, me dît li vê demê borî jî yanî li sosyal medya de bi rastî jî her kesanekî xwe kuştibe yanî wênê wî, nivîsînê wî yanî gelek caran medh bo re dihate kirin. Yanî tu nabînî ev ji bi te dafiek bo hindekî dî xwe bikujin? Bi rastî mixabinî be demê şexsek xwe dikujit em teweqû dikin inu li pê wî şexsî hindekî dî win xaseten yanî hindekî dî xwe bikujin xaseten hindek jê Dê mesen wênî wî belav kan, dê cihê mesen xîveta xwe tê de kuştiye û heblê diyar dikan yan her tişt tefasilê deqîqê rêka xwe kuştinê diyar dikan û ev tişte gelek xelta ye bi rastî. Naçê bitin meselen heta îlam yan her şexsekî adî bitin û vî tiştî di Facebookî de belav kir. Ji ber vê çendê ev zahîre geleke xetîr e. Yanî heger te biye behs bike yan ew kê muhalif ke here harîkariyê bi rêkeke dî bike. Naçê bitin ev wê nebêne belavkirin. Ji alî derûnî ji vê ye geleke xelta ye inu tu yanî xaseten şexsekî Mesela wî ew hizira hey diçit îhtîmala wê terîqê bikar bîn. Yani îhtîmala yani bora teşcî çê ji ber vê çendê jî yani ez daxwaz dikim ji her cihekî yani her kesekî guhê xwe yani guhê xwe bide te me vê vîdeoyê inu çi terîqa bitin wan tesûra nê yani neşir nakin. Çend gove kartekirineke xirab li derûnê wî kesî diketin. Baş e bijîn rolê ragihandinê çi ye îro ka bo hişyarkirina xelkê? Ekîd. Ez bînim rolê ragihandinê geleke muhim e heker ji aliyê mesela îcabî ve bitin inu her kesekî Ez meselê teheruşê em dê jê behs kin carna hindek dibêjin meselê teheruşê ne. Inu rêka îlamê em wan qewanîne û wan tişta diyar keyin yan wan cîh û dam û dezgehê xizmetên xizmeta pêşkêşî wan keça dikit ew ê tûşî teheruşê yan îbtîzaza elektronî bidin. Qanûnî û yasayî û yanî çend ku bi rastî a geleke muhim e inu ew bête hişyarkirin mesela bi rêya îlamê yan vîdeo bêne çêkirin yan rîglam bêne kirin inu Ev keça tûşî meselen teherûş yan tîzazê bid ne yek tenê ye. Çunku îro roj me qanûnekê heye hîmayeta keç û jina diketin. Me qanûn îbtîzaza elektronî û heye, me qanûn unful userî û heye. Ev em qewanînê tên û gelek tiştê dî me wê dihên inu xaseten li Herêma Kurdistanê bi rastî ku bide wek zeman bo jinê û yan hîmayeta jinê tête kirin û keçê. Lê gelek keça û yan xaseten vê di murheqa fueya hosa nîne inu wê wê kes wê meselen qanûnekê heye pişta wê digirtin. Ekîd rolê mîdyayê di hêre de dêya got inu heta çi hedê em qarîn van keça û van jina û yanî van genca şî hişyar keyn. Û mesaelê di xwekuştinê inu meselen dê çawa qarit meselen hîmayeta xwe biket yan dê çawa qarit xwe dûr keti ji van hizra. Bi rêya yanî çî meselen tiştê di online bin yan workshop bin bêne girêdan. Bi rastî mîdyayê dê rolekî baş hebe di vê çendê de. Sozan Xan, em dibînîn yanî her tiştekî bi êzdiya vê girêdayî bitin meselen bi ragihandinê re gelek mezin bitin yanî. Wekî diyar e ew diyarde xwekuştinê diyardeke cîhanî ye. Yanî mixabin yanî di heyva borî de li Kurdistanê nêzîkî 11 kesan xwe xwe kuştin. Boçî demê êzidî hot tê de xwe dikujitin ragihandin giştî yanî behs diketin berfira sosyal medya behs diketin yanî behs û bazarê wan hemû dibêjin li ser êzidiya bitin. لا موضوع ne mesela êzdiya yan her موضوع انه mesela wekî wekî bête فترة بۆچی هشیارکردنێ دیار ناکەن؟ بۆچی خەڵکی يعني بۆچی تەبعیە خەلک چێ بەحسێ ناکەن؟ کرد بڕاستی يعني برأيي من مثلا انه چون قلت فترة كردا بينجا خو انتحار كروش مجتمعي ما يعني اوتوماتيكيا مثلا حتى عطفة عطفة مثلا نه مثلا بابتي التانية عطفة مثلا رجلامي يعني عطفة مجتمعي دولي قال أواريا وخلكي ميشن قالوا قضية قضية ما يشنقاريا هو يعني أما ظن أف تعدو ظلمة سر إزيديا هاتيا كرن أكيد دي بتا بابتك چونگو بۆرینە 6 ساڵە سەر سەرمانە خەلکێت کەمپێدا و ئەف وەضعی مەیە خەلکی مێ شنگارتێدا وەضعێکی گەلێکی لاواز و تەعەبیە و ئەف صراعات سیاسی وات بتە ئەگەرێ وێ چەندێ ئنو ئەمێ گەلێک ئەشخاصاش دەست دەین سەر ڤان صراعاتا و ڤان ڤان مشاكل گەنجێ ما تێ رادبورت هەتان هو مجتمعي ما يعني يزدي وخاصة بيجي خلك ما شنقال وضعك جالك تعبي دادشيتن گەلێک زەحمەتە ئینسان 6 ساڵە حیاتە خود میوا چادرەکێ داببۆرینتت وەکی گوتی سەرما و سەقای زستانێ گەرمە هاوینێ نەبوونا مەسەن خزمەتت ڕۆژانە گەلێک زەحمەتە. ئەڤە هەموو ضغوطاتن ڕاستی و ضغوطات وبوشي مثلا اعلامي ويعني مثلا قالك جهه هاد برخو دافي موضوعي وكي قلتي كرنا ضجت اعلامي دبرائيم چونگو مثلا بترياون او خلكي اواريا يعني خلكك وليدرند انه افا معاناة خلكنا يعني ناحية باشا انه ميديا مثلا دوري خوي آلي بوزيتيف يعني ايجابي يعني ببدت انه معاناتها في خلكي ما بقى انت جهانك بس بنفس الوقت انه مراعاة وضعي نفسي عائلي بكت وبي كسي خو مثلا وي كسي هزرا خو كشني السريدة. چونگو براسي حتى آلي نفسي جبا فرا يعني حمود زقهن راقهاندنش آلي نفسي با بيتشتي يعني كورسا يعني مثلا جلسة ببن سر بابتي انه آیا مثلا چند خطرش آلي نفسي بتو تشتكي نشر كي يعني نشر نكي. بله سوزان خان از بیم دمش کم بژین رول خێزانی چییە؟ ینی ئیرۆکە بێژین وتەشدا دیارکردن کو گەنجێ مە ئیرۆکەی محتاجە کو هشیارکردنێ گەنجێ مە ئیرۆی ڕونیشتێت ناو چادرێدا نە شۆلە نە کارەکە نە بژین ئەو هاتنا ڤایرۆسی کۆرۆنا ئەوشی بترێ گرێدایت مالێ بە. یعنی ئیرۆکە دەما گەنجێک بەحساش ئاریشە خۆ بکات بۆ خێزانە خۆ پێتیڤ ئیرۆ خێزانای چی بکەتن؟ داکو هاریکاریایی بکەتن کو نەگەشتەوەی حدێ ئەو گەنجە بچێت خۆ بکوژتن. راستي مثلا ترس ايكش اسباب هرا الرئيسيه انه مثلا كي جيك ترصد انه يا صريح بدل العائله خو. بس مجتمعي ما تقبلت كتن يعني ما قالك حالات ديتين دمي كيشكي مثلا أو سنوري ترسست اشكانديني وقلت يا خزانه خو انه مثلا اذا تعرضي بتشتي بالعكس يعني خزان بويا بشتبانا بجا يعني أس يعني أو أس داخواست كمش خزانة جيسا بشتبان بن في حين هكر حالتك هو صاحبه. قالك جاري كاتشا يعني هو صحاتي پرورده كرنش كتشكياتي دي انه ابا حرامه ابا غلطه ابا بجا دمي مثلا أو كفتت غلطه ده شعور كت انه وي يعني كارثه قالك ما صنكر وخود يعني خو بوي طريقي يعني انتقامش خود كت انه خو بكوش بس بتشتغل قالك غلطه يا. فرا يعني مثلا مصارحه عائله خو بكات عائله بشتبان بتن. وبري بري انه كفتت غلطه ده بري ابت تشتبي تكرم فرا. هشياري بتكرنش استخدامها يعني كارينانا بان موبايل أو انترنت وشبكات بيجن السوشيال ميديا. فرا دائما متابعة ورقابها بدش قبل ديك وبابا. كان قدامي كاتشي مراقبته موبايلي دسيدا بتن مثلا هتا درنجي شافيو أو احتمالا. يعني إنسانة دي كفتت غلطة يدا بجا لو ما راسي بطريقة بك قالك باشا بتش قبل ديك وبابا سر زارو كتخو. بله سوزان خان دمي ما ما هكا بيبات دماي تشتكى بتن سر رسالة نامك هبت بوبان كچو بيجين گنجت ما جن زلام. والله رسالة من أوا أنه بتر بشتبانيا كاتشو جنابك يعني دفي وضعي أم تداشي أبي ظاهرة انتحاري مثلا هكر ما بيا أم كين بكين أم خرب بنا يكدس أم دائما مثلا ملامات أو شخصي بكين بابوشي خو كشتو بابوش عائلة بنا أم خر دعما إكدو بكين وهكر هر حالتك مثلا نفسي دي يعني إيكي إيشك نفسي هبو نشر ما أنه بشتا سنتركي داروني. بالعكس إنه تشارة سريعي بتكرم باشترا إنه بمينتو بكشتا مرحلة انتحاري. و سوپاسیاوت کەم و پێخۆش بووم ڕاستی بێ دیدارێ. من سپاس بۆ سۆزان سەفەر بەرپرسە ڕێکخراوە داگیا گەشە پێدانە ژنای زیان کویرۆ مێوانێ بەرنامە سونامرازە بووی. سپاس گەلێک ممنون. بەلێ بینەرە هێژار هەرکەماتێ دمایە خەلەکەش بەرنامە سونامرازە هەتا خەلەکەکە دی و مێوانێکی دیل بن چاودێریا خودێ. اسمع.